Her li ser vê mijarê bisekinin û li ser sizayên Amerîkî yên nû li ser hejmareke kesayetî û keyanên girêdayî bi rejîma opozisyona Sûriyê ku grûpên çekdar jî li xwe girtiye. Bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe Birêz Abdullah Gedo, endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê gotûbêj bikim. Birêz Abdullah hevdema te baş be. Gelekî bi xêr ser çavan. Berî ku em bêhtir li ser vê mijarê û li ser sizayên Amerîkî yên nû bisekinin, dixwazim destpêkê du yekê ji te bizanibin. Îro Îtîlaf li gel şandeke Amerîkî civiyabû. Eger çima behsa wê civînê bike, çi di wê civînê de hat gotûbêjkirin? Silav bo te û hemû bîserê Arkê. Ser çava. Civatek îro çêbû di nav şandek Îtîlafê û şandek Emrîkî de. Tiştê tê dihat giftûgokirin destpêkê de Yanî li ser rewşa ev derbasbûna ku çêdibe ji Der'a re ev êrîşa rejîmê û Îraniya û pişt re rewşa yanî penaberê Efrînê û Serê Kaniyê û ji bilî wan herêmê ku dixwazin ku vegerin ser mal û milkê xwe. Wekî din jî ji bo mesela avê li Hesekê ku hatî birîn û gelek cara tê birîn, me xwest em Amerîkana têxin sûret de ku ino bi deh hezara ji xelkê tî dibin. Ew gengeşeyeke yanî em bibêjin hevkêşeyeke di nav PYD û hikûmeta Tirkî di herekî dixist wê yê lîdê me got hikûma Emrîkî têkildar e bi her du terefan re û ji jê tê xwestin ku guvaşê xwe bike û hewldanê xwe bike ku karibe avê li Hesekê vegerîne. Li ser rewşa Efrînê Ji xwe Îtîlafê her dayê xuyakirin û ana nûh jî dike sozê xwe ku wê kar bibe ji bo ku xelkê Efrînê rê ji wan vebe, mal û milkê wan amade be gava ku bikerin bi ser erdê xwe. Ê me ez wek endamê Îtîlafê ji berî du sala dijî reîsê Îtîlafê digot bera kesekî ji Efrînê Em bêjin navnîşana mala xwe û milkê xwe bidime ku dixwaze vegere ser erdê xwe yanî di 24 saeta 48 saeta de em ê karibin jê re safî bikin yanî. Lê di vir de pirsgirêkek mezin heye û ana jî xwe munaqeşe dikir. Mesela penaberê xelkê me ehlê me yê Efrînê ku li Şehbanê em pê dizanin ku çekdarê PYD'ê yanî wek naxwazin ku ewana vegerin ji bo wek nîşanekê bê bide ber çavê her kesekî bê ji Efrîn hatî dagirkerkirin û dagîrkirin û em xelkê wê jî derve ne û kesekî dixwaze ku vegere jî wan tawan dikin dibê hûn yanî dagirkirina Efrînê rewatiyekê didê lê gava ku em seredanekê ji Efrînê re dikin ne jî bi wê tewambar dikin dibê hûn rewatiyê didin dagirkirina Efrînê. Bi rastî ev jî astengek mezin e wê çawa bê hilanîn ev ji holê re be belkî Amerîkan yanî karibin vê jî zext bikin ji ber ku hûn pê zanin dostaniyek way bi PYD'ê re û bi QSD'ê re heye. Me ev jî bi wan re guftûgo kir. Baş baş birêz yanî te anî ziman ha jî me heman pirsyar arasteyê mêvanê xwe Rêber Fewzî jî kir yanî nûnerên Kurdan di nava Îtîlafê de her car tekeziyê li ser vegera derbederên Efrînê dike û fişarê li Îtîlafê Îtîlafê dike da ku ew jî peywendiya peywendiyên xwe bi civaka navdewletî û Tirkiyê re bikin ji bo vegera van derbederan û bi asayî vegerin ser mal û milkên xwe. Dema ku we ev xal yan jî ev mijar gotûbêj kir li gel şanda Amerîkî bersiva wê çi bû? Çi got? Gelo wê karekî cidî bikin ji bo vegera derbederan? Ti soz dan we? Belê yanî yanî Amerîkî ji deqa ewil de pê re ne li dijî binpêkirinan e, dixwazin xelk vegerin ser mal û milkê xwe û yanî danûstandinek way xurt bi Tirka jî re heye û danûstandina Îtîlafê jî bi Tirka re heye. hikûmetê û danûstandina Encûmena Niştimanî Kurdî jî heye. Yanî her û her hikûmeta Tirkî jî û a Emrîkî jî tekez dikin ku gerek kar bibe lê bi rastî li ser erdê binpêkirin hene. Ew binpêkirin li Efrînê yanî ne wek ê ku li Serê Kaniyê ya jî em bêjin li Tel Abyadê hinekî cuda ne ji hev. Li Efrînê îro kesekî bixwaze vegere ser mal û milkê xwe belkî hinek zehmetî tê hebe hetanî ku wan rêbendan derbas dike, wan xewacizan derbas dike lê dawî rê jê re dibe û mala wî û milkê wî lê vedigere. Yanî binpêkirinin meselen doh ez bi biraderna re me têkilî dikir li Almanya ne xelkê wa, xortê wa, birayê wa Efrînê ne dibêjin em dixwazin ke ew darê me û zeytûnê me bi rê ve bibin hinek tên dixwazin ji van çekdara giştxwer bihêlin me em Nav ji wan xwestin em belge bikin em ê yanî bixwazin ki dawî gi nebijî û wekaletekê bişînin li ji wan mehakimê Efrînê re ki ew birê wa ew merivê wa milk û milkê wan yanî bi rê ve bibe. Ji ber gi ew kesê ku li Şehbayê em nikarin tu dexta me li wa tune yî. Lê li Serêkaniyê Serêkaniyê hinekî taybetmendiyek wê heye berî demekê 20 malbat me navê wan hildabû bi gelkî dereng ket di dawî de hikûmeta Tirkî û grûpa û teva yanî xwedan ber bi vegerin lê ew xelkê me bi rastî yanî heqê wan heye çavtirsandî bûne şer li wir heye gelek cara av û kahrebe û der qut yanî di hundirê îtîlafê de me got divê karek bibe ke ew metirsî li cem xelkê rabe. Gava ku xaniyê wa ji war hazir be û bibihîzin ku ew şer di wir de nemaye û ew em bêjin ew grûpê çekdar nema karîn wa binpêkirina bikin, hinkî mehkeme rola wê çî bûye, cîhazê polîsê sivîl xurt bûye, gerek kar bibe di vir de ji bo ku em rê vekin ji xelkê xwe re vegerin ser çi li gunda be çi li bajara be. Bi rastî endamê Îtîlafê û hikûmeta Tirkî jî hemê Rêkeftiyê di evê gavê de. Ev ev xal bû ku bi Amerîkana re hatin guftûgokirin. Xala di jî ew li herêma em bêjin Rojhilatê Feratê ku îro di bin desthilatiya PYD'ê de ye û pê zanin yanî gelek penaberê Kurda bi dehhezaran e îro ribik milyon belkî Kurd li Kurdistana Iraqê tenê heye ew hemê Ji van herêmê me çûne, ji Muhafaza Hesekê çûne, ji Kobanê çûne, ji Efrînê çûne. Tevî desthilatiya PYD'ê yê û ew desthilatî bi zimanê Kurdî diaxive. Heq wê yekê jî xelk vedigerin, xelk vedigerin îcaza de, vedigerin vedigerin Qamişli, vedigerin Serêkaniyê û Ade, Kobanê ez bêjim Dêrikê. Lê lê venagerin ser mal û milkê xwe, dîsa vedigerin Vegerin penaberiya xwe ev berdewam dikin li Kurdistanê. Çima ev kar dibe? Ji ber ku ew binpêkirin hîn hene. Hîn em bêjin leşkeriya neçar heye, hîn telîm yanî hînkirina a ku îtîraf pê tune heye, hîn revandina zaroka heye, hîn tazîb û îşkenceya girtiya hetanî bi mirinê vê dawî derketiye heye, hîn yanî tu gavê ku Veqetandina PYD'ê ji PKK'ê heta ana nehatine xuyakirin. Li berûva jî wê ne zû de bû beriya çend roja bû me dî ki berpirsên PYD'ê zirt û forta li Kurdistana Iraqê dikin, herêmê dikin, dibêjin em ê berevaniyê di ber çekdarê PKK'ê de bikin. Yanî dixwazin bidakirin bi rengekî zelal gi em girêdayî ne. Bi pkk vê Baş e, birêz em ê bên belê ji ber ku dema me têra me nake çendîn pirsyarê min rî din jî hene bi rastî xwazim arasteyî te bikim derbarî sepandina sizayên Amerîkiyê nû vê carê ne bi tenê em bêjin kesayetiyên û keyanên girêdayî bi rejîmê tenê li xwe girtiye lê grûpên çekdar û kesayetiyên leşkerî jî li xwe girtiye vê carê li xwe girtina grûpên çekdar Ji aliyê Amerîka çawa tê şirovekirin, bi çi rengî wê bandorê li rewşê bike, bi taybetî li her sî navçeyên di bin destê grûpên çekdar, bi taybet ku Efrîn wek niha te jî te anî ziman binpêkirin li wê derê zêdetir e, bêhtir e, rojane binpêkirin tê encamdan. Li gorî nerîna te. Îro îtîlaf be, kesê di îtîlafê de be yan jî welatparêzên Sûrî bi tevayî ji xwe derketine şoreşa Sûrî li dijî binpêkirina derket. Îro gava ku hêzên navdewletî xurt hebin, karibin çavdêriyê li va binpêkirina bikin û navnîşan bikin û çi kesê ku binpêkirin kiribin bên sizadedan bawer bike ew li gor kêfxweşiya îtîlafê yî û her kesekî welatparêzê û zikêşê miletê Sûrî bi tevayî. Îro gava bi deha û bi seda ji laşên siyasî û leşkerî ku îro miletê Sûrî ew kuştine û talan kirine û malê wan wêran kirine û ji nav wana jî Kurd, îro gava ku pîvanî xwedîbawerî hebin, pîvanî li gor yasayê navdewletî hebin ku karibin wana navnîşan bikin, bela îtîlaf gelekî jê razî ye, bera kî di nav wan de be. Îro deh 15 laş hatine navnîşankirin, yek jê di nav de yê Ehrar Şerqiyê gava ku tiştnî belge hebin û karibin li gorî wana wana siza bikin, bela ji ku be bi rastî cê razîbûnê yê û di wê derbarê re qanûna Sêzer hat yanî 55,000 sûret ji 11,000 kesê ku di bin leş di bin lêdanê de hatine kuştin, îro gava ku ew qanûn here serî Ew qanûn tenê têrê dike yê ku rejîma Sûrî bê rûxandin û wa bibin mehkemeyê navdewletî. Yanî gava ku laşek û grûpek bi ser opozisyonê ve bê sizadan, gava ku bi ra guneh kiribin bera bên sizadan. Baş e birêz yanî ev ne cara yekê ye ku Amerîka sizayan li ser kesayet û keyanên girêdayî bi rejîmê disepîne niha jî grûpên çekdar li xwe girtiye û hin kesayetiyên leşkerî. Bi nerîna te heta kengî wê Amerîka di sizayên xwe de berdewam be û ji ber çi ev rê girtiye ber û ev siza wê çi di hevkêşa siyasî ya Sûrî de bikare li gorî nerîna te? Ez hêvîdar im Ge ev siyaseta sizadanê berdewam be û li gor pîvanî ne li gor berjewendiya bin. Ev li gor pîvanê mafê mirova bin û bawer bike gava ku li gor ewan pîvana bi serkeftinek gelekî mezin e ji şoreşa Sûrî re bi tevayî. Îro gava ji sedî kesê ku tên navnîşankirin tên sizadan, Gava ku 90% jê ji rejîmê û grûpê ku bi ser ve de bin, gava ku 10% ji wan kesê ku nav li xwe dikin opozîsyon in, wê li gor kêfxweşiya tevaya gelê Sûrî be û ê me kêfxweşî û razîbûna gelê Sûrî ji me re giring e, ne a vê grûpê yan jî a vê muesesê. Yan jî a vê civakê. Yanî tu dibîne sepandina sizayên ji aliyê Amerîka lezê dixe çareserkirina krîza Sûriyê? Ku krîza Sûriyê bi dawî were? Gava ku gava ku bi rastî be û li gor pîvanê mafê mirovan be, bê guman ew yanî doza Sûrî û ji nav wana jî doza Kurdî dozek rewa ye. Dozek rewa ye îro ku gava ku Neteweyên Yekbûyî bi rengekî serbixwe û bi rengekî yasayî bê çavdêriyê bike, bawer bike wê rejîm û hemû kesê ku bi ser be wê herin bên dad wê herin dadweriyê û wê ev rejîma Sûrî bê rûxandin. Û wê gelê Sûrî wê aştî li erda Sûrî cî bigire û wê ez bêjim mafê gelê Sûrî jî lê vegere. Belê zor spas ji bo yê endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê Birêz Ebdullah Gedo îro ti mêvanê me bû zor spas li ser axaftinên te.